Türkiye li çar aliye welet ji bo Filistînê çalakiyên piştgiriye çêdikin. Yek ji wan jî li Enqereyê darket. Çar saziyên sivîl ji bo Filistînê bazara xêrê vekir. Qezenca ji vê bazarê jî wê ji bo xelkê Filistînê re were şandin. Li gelek bajarên Tirkiyeyê millet li dijî zilmê çalakiyan dike. Ji wan yek jî li Enqereyê çêbû. Çar saziyên sivîl ji bo ku piştgiriye bidin Filistînê bi hev re bazara xêrê vekir. Du rojî vira diskirin, hizmetê dikin, hedefê giştîk razı be. Bona Filistînê vira kermes dikin. Wan di bazarê de xwarinên malê, eşya, cil û berk firotin. Keçik meçki me ku dest xada çat se gihanî, eko sarma kirin, eko mantî kirin, eko dolma kirin, ku ki dest xada çi daha se gidikirin. Mejgo o zaman emsa wana tiştekî hanî bikin mejî kirişti. Welatî dixwazin rojek berî rojekê ev zilim biqede. Avek leve, ku çi to arî İbrahim ku xadê kire av se, bira arî wana jî biwe av. Biz onlara mesafe olarak uzak olabiliriz ama dualarımız her zaman onlara yakın. İnşallah bu savaş zaferle sonuçlanacaktır. Xelkê Enqereyê ji bo piştgiriyê bide Xezê hat bazarê û danûstendin kir.